Li kampeka penaberên Kurdên Êzidî li Rojavayê Kurdistanê piştî koçakdarên PYD hejmarek ciwan ji keç û xortên penaberên Kurdên Êzidî revandin, xwe nîşandanek dijî PYD rûda. Yê dereke taybet ji bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê eşkere kir koçakdarên PYD hejmarek ciwan ji keç û xortên Kurd ji penaberên Êzidî yên li kampa Newroz ya li gundewarê Dêrikê niştecîne bi zora çekan revandin û li nîzîkî goristana Dêrikê kom kirin. Heman jê dere ku nixwest navê were eşkerekirin serbar kir ku xwepêşandanek ji kampa Newroz ya penaberên Kurd yên Êzidî wek narazîbûnekê li ser wê kiryarê derket û berê xwe da Dêrikê dema ku xwepêşandar gihiştina goristana bajarê Dêrikê ya li ber dergehê Dêrikê ya li ser rêya Endî werê çekdarên PYD rê li ber wan girtin bi zora çekan xwepêşandan ji hev dûrxist. Ji xwepêşandaran re gotin PKK û PYD Êzidî li Şengalê ji Daişa terorîst parastin. Êzidî deyndarê PKK û PYD ne. Wiretkirina we bo leşkerkirina zarokên xwe wê wateyê tê ku hûn piştevaniya Daişê dikin û gelek gef li wan xwarin û tirsandin. Li gorî heman jê derê xwepêşandanê de gelek zarok û jin hebûn û ji ber tirsa wan ji kiryara çekdarên PYD reviyan xwe di malan de veşartin. Lê tu zanyarî derbarê çaran vîsa wan ciwanên ku PYD ew ji bo leşkeriya xwe revand bûn ji aliyê wê jê derê ve tune ye. PYD bi sedan ji keç û xortên Êzidiyan ku piraniya xwe nişteciyê kampa Newroz bûn tevlî leşkeriya xwe ne çar kirine û ew tevlî şerê xwe yê li derveyî deverên Kurdistana Sûriyê mîna Reqa, Tabqa, Minbic dêra zorê kirine. Ezmûna PYD Rojavayê Kurdistanê bi leşkerkirina ciwanên Kurd di nav wan de yên kêmî 18 salî kar anîna wan bo şerên xwe heye. Beşê Kurdên Êzidî yên ku ji dema êrişa Daişê li ser Şingalê li tebaxa 2014 de derbederî Rojavayê Kurdistanê bûne ji kiryarên PYD bê par nemane. PYD zarokên wan penaberan jî dixe xizmeta berjewendî û şerên xwe de û ji bo ku rejima Esed jê razî bibe ciwanên Kurd di her şerekî de lê derveyî Rojavayê Kurdistanê dige qurbanî qelen jî werdigire. Tenê ciwanên Kurd ji ber desilatdariya PYD ya bi wekalet di ber rejimê de qelenê xwe xwînê didin wekû siyasetmedar şrovekarên Kurd dibêjin.